Ev mirovê zêde di xwe digehet û hizir diket ew ji çiyayekî bilindtir e. Belkî çiya bi xwe ew ê mirov mezinî û bilindiya xwe pê teşbîh diket, carekê li ser cihekê bilind berê xwe bidê. Wekî demê tu di firokê de bo nimûne dê zanî ew çend tiştekê biçîk e. Vêca pa eger mirov carekê li gemiyeke esmanî siyar bibit û ji erdî derkevit, paşî berê xwe bidetê dê wî çend bînit? Û eger wisa çêbibit, mirov ji koma rojê derkevit û berê xwe bide tê. Û eger mirov biçite esmanê êkê û yê duwê û yê heftê û berê xwe bide tê, dê wî çend bînit? Zanayê di felekê nike demê behsê firehiya koma roja me diken, hindek hejmara dibêjin eqlê mirovî radiwestit. Hisêb ke eve nuqteyeke di milkê Xwedê yê nizm de, re esmanî. Di hedîsê durist de hatiye, Ku di navbera her esmanekî û yê dî de qoynaxa 500 salan e û esman heft in û di hedîseka durist de hatiye ku meziniya erdî û her heft esmana beramber kursiyê wekî gustîrkekê ye mirov pavêta sehrayê û meziniya kursiyê jî li beramber meziniya erşî ya wisa ye. Vêca tu vê meziniyê hemiyê di xeyala xwe de hazir bike û mirovekê lawazê wekî min û xwe bidane beramber vê meziniya milkê Xwedê, bihayê me dê çend bit? Ma ne şerm e êkê wekî me hind xwe mezin bibînit heta bêemriya êkê wekî wî biket?